Ez ê ji we re bêhtir behsa pirsa çandiniya li Rojavayê Kurdistanê bikim. Werzê yanî mûsima çandiniya germ li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Li gorî zanyariyên Desteya Çandê li Rojavayê Kurdistanê li herêma Cizîrê milyonek hektar zevî bi kêrî çandiniyê tê, milyonek hektar. Nêzikî 436 hezar hektar zevî jî bi genim tê çandin, yanî 436 hezar hektar zevî ji bo genim e, yanî dikare genim lê were çandin. Lê tirsa cotkarên Rojavayê Kurdistanê ji sê tiştan heye. Ji çi heye? Yek, tirsiyan e. Ji hişkesalî heye. Kurd dibêjin ha, dibêjin ji şîr tirsiya, yanî şîr dev şewitan pife dev şewitan pife dew kir. Şîr dev şewitan pife dev dew kir yanî hesab bikin. Tirşeyê ku dew jî weke şîr yani tirşeyê ku dew şîr be dev bişewitîne. Sala derbasbûyî yan jî salên derbasbûyî hişkesalî hebû hûn dizanin ji ber wê yekê mûsim nehat xelk tirsiyayê îsal jî ditirsin ku weke salên derbasbûyî careke din hişkesalî hebe baran neyê yanî. Tirsa yekemîn ya sereke. Tirsa duyem ya cotkaran çi ye? Ji bihabûna mazotê ye. Bihabûn heye xelk dibêjin mazot hem weke pêwîst peyda nabe hem jî dema ku peyda dibe biha ye. Ya sêyem jî tirsa wan çi ye? Ji kêmbûn û bihabûna semedê ye. Ev sê tiştên ku xelkê me zêdetir, cotkarên me li Rojavayê Kurdistanê zêdetir jê ditirsin. Nirxê bihayê kîloyek tovê bizirê genim ji aliyê Rêveberiya Xweser ve bi 2300 lêreyên Sûrî bû berê lê bi 2500 lêreyên Sûrî hatiye diyarkirin. Yanî bi 2500 lêreyên Sûrî ji bo cotkaran tê firotin, cotkar bi ewqasî dikirin. Ev di demekê de ye ku li navçeyên Rêveberiya Xweser 25% genim genim kêm bûye. Di plana Rêveberiya Xweser de bû ku lîtreyek mazota çandiniyê bi 1500 lêreyên Sûrî bifiroşe cotkaran, lê cotkar dibêjin ev nirx jî gelekî biha ye. Ev yek. Li aliyê din 600 hezar ton genim pêwîstiya Rêveberiya Xweser pê heye. Yanî pêwîstiya Rêveberiya Xweser bi 600 hezar ton genim heye. 400 hezar ton genim mûsima par ji cotkaran hate wergirtin. Çiqas kêm maye? 200 hezar ton genim kêm maye ji ber ku zêde nehat yanî mûsim zêde nebaş bû. Bi vî awahî xercî û mesrefê çandiniya her yan jî çandina her hektarek zevî yanî 10,000 metre çargoşe yanî 10 donim erd çiqas lê mesref dibe. Ji bo yek milyar tov yanî milyarek lêreyên Sûrî ji bo toxim lazim e ji cotkaran re. Ev yek. 580,000 lêreyên Sûrî semed e, mesrefê semedê ye. Ew du. Sê, 250,000 lêreyên Sûrî ji bo cotkirinê lazim e. Hemû li ser hev çiqasî dike? Dike milyonek û 840,000 yan jî milyonek û 830,000 lêreyên Sûrî ji bo çandiniyê lazim e. Yanî ji bo ev qas zevî ji bo yek hektar yani ji bo hektarek zevî ev qas mesref ji xelkê laz tê xwestin ku mesref bikin. Sala par sala 2021 nirxê her kîlogramek tovê genim bizirê genim bi 1200 lêreyên Sûrî bû. Ev jî tê wê manê ku bihayê tov nêzikî 100% biha bûye. Zêde bûye. 80,400 hektar çandiniya avî hatibû kirin. Ew jî 73% rûberê plankirî bû. 193,350 hektar çandiniya bejî hatibû kirin. 44% rûberê plankirî bû. Nêzikî 180,000 hektar ji zeviyan ji ber hişkesaliyê bê çandinî mabû. Yanî baran nehatibû, ji ber wê jî xelkê nikaribû tov bavêje erdê û çandiniya xwe bike.